Heyê kuro Xelîl tê ku bigihê malê. Em dirêng man heydî hey em herin. Çi dikê? Çima rûniştî? Xalo ez mirim. Wallahî ez mirim. Qaşo ez hatime cem te betlanê. Em çima nîvê vê havînê dina pey mêrikê sporcî ku em nizam bi ku de baz dê? Em çima nizam bi ku de baz dê? Mal de baz dê. Ê em çima pey de baz din? Fezayîya li bavê îda ya. Çi? Uzaylîya li bavê îda ya. Li Xêredînê eyar a? Erê. Uzaylî çima bi Xêredînê eyar a bi dinya? Got wê şalka hebû biya rakê. Em ê çin mêzên ma çi mesela Xêredîn û Uzaylîya ya. Heydê kuro bi dereng man heydê. Of dayê ya. Te ez çima şiyand me cem xalê min? Ez li mala xwe rehet bûm. Te tu li mala xwe rehet bûyî kê ku te bû te te şeş bazinê diya xwe firotin û te bîtcoînê de winda kir? He? Yaw xalo. Yaw xalo quzil qurt. Hadi reva. Hadi. Di vê havînê li vir î. Hem tê wê xelîtka wirê xwe bihelînî hem jî tê bişuxulê bazinê diya xwe bikire. Hadi. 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 Reva. Wurmeşk. Hadi. Nefes me. Weled Xelîlo Weled Xelîlo Pêlewanê mehela Seyîda Xelîlo Boksorê jêhatî Xelîlo Agir bikeve mala fezayîya Uranus û Jupiter bi hev re bişewitin Xelîlo Heyla yê ku wilo li bavê te kirin bêbav bimînin Xêreddîn Kuro rabe Xêreddîn Tu bi bivira hûr nedibûyî Tu dest û lingê mehela Seyîdan bû Xêreddîno. Xwedê heqê te ji Uzaylîya re nehêle Xêreddîn. Hawara min bi Şêxil Mazil Evdîn û Elon Musk got tofaneke li gêrestêrka wan rake û ew ufo û mufokê wan li newala Marsê bikeve xwarê. Em bê xwedî ne heyran. Wexta ku mehela me bê xwedî neba, ma mêrik çima ji fezayê werin li me bidin? Ax xalê Xêredîn ax ê wellahî dilê me dihelî ser te. Erê welleh erê welleh. Xwişka Sacîda çima lê dane gelo? Ma çima lo? Memiklerden. Çawa? Axoy, dünyadaki bütün problemler memiklerden çıkmıyor mu? Tewşo mewşo naxwe Şerîfo ya. Ji kerema xwe yek bêjin ka xwişka Sacîda çima lê dane, çawa lê dane, çawa çêbûya? Çi? Muxtar, ew xwişka Sacîde wê meseleyê çend cara bêjî? Ji bo ku em fêm bikin qenco. Ê kuro ji sibê ve mesele sed cara got. Jî me re got, piştî me Quncir û Kerîm hat jî wan re got, piştre Şerîfo hat jî wî re got. Şerîfo piçê guhê wî giran bû mesele fêm nekir, me hemiya jê re dubarek heta bê hiş kirîne lê dayne. A Baya di nav ciha de. Xwişka Sacîda, ev hingivê ku Kerîma dayê te, hinkî li ser nanî wî bike û bidiyê ber bixwe. Înşallah tiştekî wî namîne. Malî ava, lê ma ka halê wî heye nanê bi hingiv bixwe. Fezayî ew ji hev xistine. Heyla mala wan bişewite. Firaneke xwişka Sacîda, nifir guneh in. Ez kerê Şamî berdim ser ciya wan. Ha? Sixêfa bike, lê nifir na, nifir guneh in. Yê ku îro wisa li xalê Xêredîn kirine, Eceb wê sibê çi ji me bike? Ax! Ax! Ez muxtar bam ha. Kuro ma min dihişt xwe nêzîkê mala me bikin ev kafir bab. Yaw çi eleqa meselê muxtariyê re heye? Na, dibê çi eleqe heye? Yaw ez ê çi bikim? Mesele uzaylî werine mehelê ez ê çi bikim? Ez ê mohra xwe li qûna waxim qey. Xuya ye muxtarê me hêza mehela Seyîda hê nizanî. Qenco, bunlar görünmüyor. Ma muhtar görünüyor. Ez çi zanim görünüyor görünmüyor. Bunlar wısıxtır. Bunlar temiz değildir. Geldi kelsonu indirdi. Ne yapacağız? Şerîfo, tu qet mitala neke. Em hemî nobedarên doxîna te ne. Bi izna Xwedê mehela Seyîda wê rêberekî qenc jî bin vê meseleyê derkeve. Ew rêberê qenc tu wî? Wela biryariya mehela Seyîda ye, aha ve min devê xwe girt ez tiştekê nabêjim. Hecê! Hecê! Tu kî kuro? Ka Hecê? Ew birayê qenco çûne muxtalekê, karekî wan hebû. Karekî çawa? Fezaya li Xêredînê eyara daye. Pik! Noxfire hê noxfire! Bê çi henek jê derdikevin. Jinik li cem hebûn gelo? Bi jinika re daxifî? Na. Ma karê biaxife, ka bila bijin kare biaxife bê ez çi tînim serî wî. Xaltî dengê te têm ha. Xaltî diya te ye. Heddê xwe bizane. Tu kî yî? Ez xwarziyê wî me, Kîto. He, Kîtoyê ziktirêj. Ew tu yî? Erê ez im, tu kî yî? Ez kî me? Ez her sibeh mast ji xalê te re tînim. Te fêhm kir? Çi fêhm bikim? Keçikek her sibeh mast ji mêrekî re bibe çi ye? Çi ye? Me'nelî ye. Çawa? Ti jin li mehla sehî de bele sebeb mast nabe ji mêrekî ezib re. Me'nelî ye. Ez û xalê te. Ê. Dik dik. Dik dik. Cik cik. Cik cik. Ling ling. Lig lig. Xurr û cir. Tu xalê min çi ye? Ti hê piçûkî zêdetir ji te re nabêjim. Raje vî mastî bibe ji xalê xwe re bila xwe pê hînik bike. Ku her nîvro xwe hînik neke îdare nake. Jin xala te yî nû me Mîrzayê piçûk him jî nibûnû. Hê pakêt nevebûya. Min xalê te şewitand xwe ji min biparêze Mîrzayê piçûk cizz. Bi xatirê te. Min diyar vê havînê dişewitî. Rihê mehela Seyîda ev e Ecê. Ku belayek were serê kî ji me, em bi hev re ne. Eynî wisa. Eynî wisa. Ku em jî hev veqetin, xelkî wê xwînê li me biteqîne. Çavê her kesekê li me ye. Her kes dixwaze yekîtiya mehela Seyîda têk bibe. Rehmetliyê bavê min çi digot tu zanî? Çi digot? Rehma Xwedê lê bî wê herî cenetê înşellah. Digot ger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Yaw ez destê bavê tê rehmetî û yê ku ew gotin jê dizê radimûsim lê uzaylî çi mal xêrê dînê heya re bidin. Konjuktur pir hesas e. Tu rexlî, tu nazikî, tu xwe li moderniyê deynî. Lê belê dinya xayîn û zehmet e birako. Em cîranên Rojhilata Navîn in, ji me re çîrokên aşîtiyê nelorîne birê me. Kurov Quran ne ji xilî lê buxsêr ba, em ê rojê sê dana lêdanê ji xelkê xwe. Yaw temam. Em bêjin uzaylî hatine Midyadê. Temam. Uzaylî hatine Midyadê. Belê. Çima yekser xelkê bixin? He? Ka bifikire. Yanî ji fezayê tên, li Xêredînê eyara didin û yekser vedigerine mala xwe. Yaw qey menyaq in, qey dîn in, çima vê qa mesrefê ser Xêredîn bikin? Mehela Seyîdan sedemên dijmin napirse ecêb bersiv dide. Qûna wa xweliya wan şer da destpêkirin. Aliyê xwe bigire an em an ew. Yaw birayê min ma gumana te ji aliyê me heye yaw. Êdî nizanim. Lê jî bîr neke mehela Seyîdan ya lê tê kirin ti carî ji bîr nakî. Qenco, bes va aforîzmayên ku te ji xelkê dizîne birjîne birê min. Te hilbijartin winda kir. Bi vê fitnê tu nikarî bibe muxtar. Wa! Wa! Devla cara yekê bibînî tu min sûcdar dikî ha! Eynî wisa. Tu dibêjî min ev çîrok li hev aniye. Eynî wisa birê min, eynî wisa. Lê ji bîr neke. Ez ê bikolim, ez ê li eslê vê meseleyê bikolim û ez ê hîn bibim bê ka kê û çima li Xêredînê eyara daye. Bikole. Ez ê bikolim. Baş bikole, qenc bikole. Ez ê qenc bikolim. Bigihîje tehtê. Ez ê bigihîjime tehtê, erê, erê, eynî wisa ez ê gihîjime tehtê. Celîlo! Kuro çal koma! Celîl me gotibû dişa! Wala nizanim dengê tivinga ji wî alî dihat. Tar dibêjin îstila dest pê dike ma ev rast e gelo? Îstilaya çi yaw? Ya va heyra mezin nekin meseleyê ya û çiqa karin tişta mezin bikin. Mixtar pîrekê mehelê dibêjin Xelîlê Boxsor çûye serê kaş, xwe ji ciya wan hekmandiye. Ewan jî gotî em ê taxa Seyîdan ji bîn ber. Ya hûn çiqa karin tişta li bên aqîde tu pîrikê mehelî bes vê fitnê bikin ya û şerê torî û fezayê ji me kêm e. Hewara hewara şer derketiya Xelîlê Boksor yaşkê çinda bavê xwe li ser kaşik û zayîniyarê ketiye şer. Mehela Seyda hemû Muxtar ma fezayî ne tene kene fişek wan re diçin? Ez çi zanim fişek wan de çi naçin Egîdo. Heke fişek wan re diçin ez bêjim bila zarok ji mehela girik tivinga xezûrê min bînin. Muxtar pereyekê bide ber me. Ne me rayên xwe dabû te. Em çi bikin? Em dakevin Bodruma. Belê, dakevine Bodruma Eqîde. Xeberê bide hemû xirabqesriya û dakevine Bodruma. Lê nanê sîrkirî nexwin. Fezayî bi hêna sîrê distên. Em nanê sîrkirî nexwin ma em ê çi bixwin Mixtar? Xwedê te nehêle. Hemdiya! Poşeteke sîr dagire bide Xelefo, bila be mala bavê te. Sîrê wan nemabû. Û bêje bila tivinga bavê te jî bîne. Ketîne nav belayê de muxtar xuya nake ya. Çi mesele ye ya muxtar tu çima xuya nake? Ma ne wisa ya? Derkeve ecê! Xwe neveşêre! Eva roja teyî dawî ye, derkeve! Kura ne tu zilam î. Ecê! Ev roja te ya dawî ye. Derkeve! Di rojên xweş de diçine firdik, di rojên reş de baz de ji gundik. Ecê! Te biko te diyayê got qoliyê me yardimê bidê uzayliya te ji yek zaxuranî re nestand. Erê wallah! Her bijî zaxuran! Zaxuranî me, zaxuranî me, erê keçkê zaxuranî me. Royê malka me bişewite tu behsa qoliya dikî. Erê ecê do do sê sê qoliya dê te ji xwe de dê te ne qolî bin seyrê çaya te belaş e birincê te belaş e. Ro Mecîdê birikî kê do do sê û sê standiye. Ma Mecîdo derewan dike. Wela hemî qoliyan we behwariya birin. Wallah rast got. Hemû qol dane behwariya. Hê got îftira tavî behwariya Xwedê bela xwe bide we. Xwedê mala we bişatîne. Xwedê wan ê. Mehala Seyîdan nekevin qirika hevdu. Xezeba xwe ji muxtar re alînin. Wî muxtarê hilweşînin. Ez sûn dixwim. Ez ê serê her malê pênc qoliyên yardimê bidimê. Derkeve muxtar! Derkeve uzayliye te gew! Muxtar! Ez ê ku tu me diya we de. Werin la werin. Werin ez vir im. Qata ez gêm bavê min î pîr. Belê we rast fêm kir. Ez xêva dikim be we. Ez xêva dikim be we. Bavêjin la bavêjin. Berqa bavêjin. Nîvê havîne berqa bavêjin. Xelîl, Xelîl bisekine. Xelîl ez qurban masûlkeyê te me bisekine. Wellahî tu yek fişeke dî bavêjî wê kêm eqilê mehla Seyîda wê wî eqilê mayî jî bavêjî. Muxtar! Xelîl ez qurbana te me. Wellahî te naberdim. Xelîl Bika min berda bisekine biaxivin heyra bisekine biaxivin yaw. Xelîl, Xelîl bisekine biaxivin. Ma însan in. Ma kurê qaba însan in. Yaw bisekine bi çiftê çênabe Xelîl. Bi çiftê çênabe. Ez qurbana te me. Ez betilîm bine. Bine ez betilîm. Wellahî zê birim yaw. Yaw bavê min Bisekine kura. Lê dane. Te dibe biaxivin wara. Xelîl, Xelîl ez qurbana te me qeweta min nema lo. Bisekine lo bes e yaw. Bes e rûnem biaxivin. Ay. Ay. Ay wellahî zê birim yaw. Ay. Ay. Xelîl, em hemû ji bo meseleya bavê te pir xemgîn in. Zanim ji bo te pir zehmet e lê ji bo ku ez fêm bikim, tu dikarî meselê ji sêrî de ji min re bêjî? Xêreddîn, weke hemû yextiyarên vî zemanî ev du sê sal e bûye mubtelayê TikTokê. Ji sergovendên bi zîtik bigre heya ew keçikê ku xwe li ber muzîka xelkê dihejînin û lotika didin li her cûre vîdeoyê temaşe dikir. Rojekê ew vîdeoya mêrikê Diyarbekirî ku bi teleskopê li fezayê dinere derkeve himberî wî. Û ew ewqasî bi kelecanî bûbû te digot qey ji nû ve hatiye dinyayê. Bê sekan du sê roja li wê vîdeoyê temaşe kir. Û paşê got ez ê teleskopê bikirim û li fezayê temaşe kim. Lê pêşî divê bi diya min de bana qebûlkirin. Me got heyra ka bipirse bê ka bi çi qesî ye ev tebak. Xelîlo înternetê nerî got yê herî erzan ji 5-6 hezarî dest pê dike. Min got Xîredîno tu bikutu diya wî, te ew bilûra qûna ya bi 5-6 hezarî nexiste mala min. Ya em dirêj nekin. Diya min nehêlişt bavê min teleskopê bikirê. Bavê min jî bela xwe nedivekir. Talî me jê re dûrbinek stand. Ê dûrbîn hem erzan bû hem li malê cîh nedigirt. Me dikarî bixista çekmeceyekê da. Ma me yê ew tebak bixista ku derê malê? Werhasil, her roj bi dûrbûna xwe dihate serê vî kaşkî û heta êvarî ji xwe re li fezayê dinerî. Doh bi roj berî ku here serê kaşik Hecî Nedîmo hat. Nêriyê xwe anîbû û got illeh tê wî bixesîne. Saet û nîvekê bi nêrî re man. Lê bû êvar. Yaw bi şev bi roj çi ferq dike yanî li ser rûyê dinyayê bi hezara însan bi teleskopa bi dûrbîna li fezayê dinerin çima ji hemû wan werin li xalê Xêredîn bidin? Siûd Ece Siûd. Siûda me di qûna kerê de ye. Li kû derê belayek hebe tên ber deviyê me. Xalê Xêredîn ez zanim tu nikarî biaxivê lê ez ê çend pirsa ji te kim. Dikarî bi çavê xwe bersiv bidî? Baş e. Yek kesî li te da. Wa fezayî bû. Tu ji ku zanî fezayî bû te fezayî nedîtine ya? Tamam tamam nexêde nexêde were. Li serê kaşik te da. Allah Allah. Ez nizanim li serê wî kaşikî û wê şevê bê çi rêx belav dikirin. Wallah min jî fêm nekiriye aw. Siûd. Ku siûda meriv nebe, awusa fezayî tê, dûrbîna meriv dixin qûna meriv. Wa. Dûrbûna xalê Xêredîn wilo kirin. Matar! Çi bû berxêm? Ev tu çi dibêjî kurê xavê? Hazarat kim lew? Qenca mehele Seyda dayê hew hatine te te nedîtin te lêyî da. Estağfurullah yaw. Te zanî nebû ez bibim vêce. Ez ê niha ji te bikim. Dûr bikevin! Dûr bikevin! An na, wellehî ez ê rovîkê we li vir birjînim erdê. Ez ne mehfê me ha! Ez dergîstiya Eceyê nû, berxika ber dilê wî Niho me. Niho! Niho yaro tî ne hewceyî tu bêjî. Ji xwe her kes te nas dikî. Binêr, mehela Seyîda xwe kiriye yek. Îro Ecê Wê vê mesela fezayî ya çareser bike. A na em ê mora wî ji destê wî bistînin. Tu li aliyê xeletî neo. Heyra heke ji qûneynekê nayê mesela uzayliya hal bikê, bila mesela qoliyên yardimê hal bikê. Bicehimin! Li dinyayê tiştê ji qoliyê yardimê giringtir jî hene. Çaya? Evîn Mecîdo Evîn, te fêhm kir? De here lê, bi ji min qe tiştekî baş dibêjî. Ev çend sal e ji bo Evîna Ecê Ez bê der pê dirazim. Hindik mabû em bigihine hev, dêce hûn dibêjin em ê zerarê bidinê da. Dûr bikevin, wellehî ez nabêjim misilman in, ez ê we li vir bê bismila bikujînim. Acê. Kî tu? Alo. Heyra mehela sî de hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin heyra? Piştî ew qas sala min xizmeta we kir. Ew qas qencî min ji we re kir. Ev bû mukafata wê. He? Û çima wisa li xwarzê min kir? Hûn çi dixwazin heyra? Em dîsa bêjin. Çima daxwazên me nayên fêmkirin? Wellehî billehî qolyên yardimê nagine zaxuran ya. Ecê, tu hatî dawiya rê bira. Mehela Seyîda heta sibê muhletê dide te. Te ev mesele hel kir, hel kir, te hel nekir, mohr û mifteya muxtarlixê bike bin paspasa ber derî û ji vê mehelê bar bike here. Çelik bir cemaat biçe. Baş. Serê xwe şişt. Ka binerim. Narin tiştek tune derbas bûye heme toz moz. Hadi xwe hazir bike. Binêr Ecê. Ez ne ji wan keçikê ku tu ne bişînî nav mastê we û dev ji we berdê. Wekî mêra bê tu diçê ku min jî bi xwe re bibe. An na ez dihêlim ku ew firdik di firdikê te re bavêjê. Neo, keça xaltiya Cemala, tu çima vê mesela mast û firdik ew qasî romantîze dikê yaw? He? Biner. Ez miriyê mast im. Rojê sê dana mast dixwim. Û çêleka we holindî ye, mastê we xweş e. Ez mast ji we dikirim. Pere dim dim we. Bixwazim bikim firdik, bixwazim bikim kirrafî. Te fêm kir? Navbera me de tiştek tune ye. Û ez û Kîto naşin deverkê. Em çine serê wî kaşkê ku Uzayliya Xêredînê Eyara de ye. Te fêm kir? Tamam wey xwe aciz neka zilamo. Bê çi xweş bi min ve biqîrê ox zilamo wey. Hazirî kurum. Mêrê qeraz. Hadi merhaba. Ma tê li vir bê. Ma ez karim va dera û bihêlim. Ew tişt dikê bike ew dîn a dîn. Sinem kışka gundiya, sinem kışka gundiya, kinika fendiya, kinika fendiya, wî kirasê mexsiya, wî kirasê mexsiya. Hewezî Mistefa. Tu bi xêr hatî Qencabê. Qencabê ev uzaylîkê te li ku man? Em ê heta kengî bisekinin? Mistefa, ev der sikaka Çaxdaşiyê deriyê mehela Seyîdan e. Ku ev kafirbab bikevin vê sikakê wê mehela me ji me bistînin. Ez xulamî her du çavê te me. Tu û çeteya xwe jî vir neçin dereke din. Baş e? Ê erê go me zanîba nê kengî bên ne problem bû. Em aciz bûne, tişkî me tune, şekir mekirê me jî ketiya, em hîç ne baş in. Xelîl, Ha Mistefa Şekir heta sibê bimjin. Îşev ne şeva ziqimê ye. Ev xurtme pêşerojên mehela Seyîdan e. Îro roja cengê ye. Em ba fezayiyan bêbab têk bibin. Ez sûnd xwim ez ê jî bo te û çeteya te şevekî guneha saz bikim. Vêca vexwin, bixwin, hûn çi bikin wilo bikin. Lêvo, tu yê heta şeveqê bê sekan li kemençêxî ku ev aciz nebin. Baş e, bila ev xurtê nazdar aciz nebin. Em vê gavkê çi bi xatirê we, ez û Xelîl diçin sikaka jêrê. Bila çavê we vekirî bî. Baş e? Ser çavan. Xelîl were. Were kuro. Ev çi ziqim e? Tiştek xuya nake. Her der reş e. Xêredînê eyara çi ku dixwar vê dûrbînê? Ka bidem xalo belkî eyara xirab bibe. Eyara çi ziqima çima? Em dînê xuya nake reş e. Ê ka bide min? Estağfurullah ya. Kê bi dûrbînê li fezayê neriye ya. Ket nav ehmeqa ya. Tamam xalo tu here raza. Xwe rehet ke. Ku raza? Elvîdaha xwe dirêj ke û raza. Tu mitala neke ez ê baldar bim. Kaw Turk. Ji Turk. Marnê me vedin vada ya. Em kirine çi halî ya. Ew çi ye? Çi çi ye? Ne tişteke xalo. Ayarê durbûnê xira bûye. Tişta xuya nake, her der reş e. Ew çi ye mala min bişewitê? Te tiştek dît? Na xalo, tiştek tune, tu raz e. Na xwe ew çi hemhema tê kuro? Ev tu çima narazê? Emo kê min şêrîna emo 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 mezinê ordeka emo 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 mezinê minişka emo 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 kê min şêrîna. Ev kî ne law? Xalê Cemîl û keça xwe li qeş terewî hatin. Terewîha çi law ma Remezan e? Na xwe kî ne? Wallah nizanim. Ev der mehla Seyda ye. A. Herê keçke tu were, nazikê tu were. Herê keçke tu were, nazikê tu were. Dest kuştim helandim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey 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 hey. Rabem herin seyranê, em herin dîlanê. Rabem herin seyranê, herin toristanê. Herê keçke tu were, nazikê tu were. Dest kuştim helandim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey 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 hey.